Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya piştî kongreyê xwe yê Yekîtiyê çi kiriye û rewşa wê ya niha çawa ye. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Mihemed Îsmaîl, berpirsê rêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas. Mamosta di destpêkê de beriya ku em derbasî nav mijara xwe bibin, tu nuh ji Rojavayê Kurdistanê hatî, rewşa Kurdistana Sûriyê çawa ye? Spas û silav ji hemî temaşevanên hêja re. Bi rastî jiyan li Kurdistana Sûriya tengav e. Rewşeke tengav e ji warê aborî de, di warê îş de, di warê kar de. Metirsiyê siyasî hene, metirsiyê li ser jiyana xelkê heye. Koçberîkî gelkî zor heye. Ev heme bi hev dû re semayekî nexweş, neşêrîn peyda dike bi rastî. Kurdistana Sûriye îro di bin kiryarên xirab heqê milet tên kirin, gelek desthelat hene ji rijêm û çekdarê wên ji alîkî, PYD, Sotoro, Ceyşi Dîfa El Wetenî, seranserê dîtir yê Sûriya vêca meselê menatiqin hene DAIŞ in, hene Cebhet El Nesran in, hene Ceyş El Azad in, hene Îsabatê Museleh in ê diziyê û ewê ne. Hinek rijêm e tengavîkî heye di hemî waran de îro li ser miletê me. Milet di berî hîvîkî ye ku van rûdanên bê de ku tewecuheke dewlî di mentiqê de peyda bibe ku ev pirsgirêka Sûriyê bi çareseriyekî siyasî bê çareserkirin. Belê mamosta hîn beriya çend rojan wekû Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêrê kom bûn. Civîna we ji bo çi bû û we çi tê de gengeşe kir? Rastî civîna berfireh ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya hat pêkanîn. Hevalên me yê ji hundir û ji derve û tev de bi hev re li ser gelek babetên ew helwêsta siyasî ya partî Li ser van rûdanên nuh û teweccuha dewlî ya nuh di mentiqê de, helwêsta partî derbarî hemahengiya Sûrî de, helwêst li derbarî Encûmenî Niştîmanî Kurdî de, derbarî vê koçberkirina ku xelk koçber bûye û ev tengaviya ve jî yanî tişteke gelkî tengav e û nêrîneke xirab li ser pêşeroja miletê me û kêşeya Kurdî rola wê heye. Her wisa kiryarên PYD û desthilata wê û van tiştê ku bi heqê miletê me tînin, mesela baca ji xelkê distînin, tecrîda tecnîda îcbarî ye, qeraratên medresan in. Ev meselê he Partî Demokratî Kurdistan Sûriya me nêrînê xwe li ser van mesela dan xuya kirin, bîr û boçûnên hevala teva Şêwazekî stratejîkî, siyaseteke, tewecuheke hizb di vê merhela bê de em karibin bi helwêsteke durist li gorî berjewendiyê miletê me layiqî bi kêşeya kurdî ew qediya kurdî ya ku me 50 sal xeba 58 sal xebata bê rawestandin di ber maf û hebûna gelê kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de meselê koçberiyê Mesailê dîtir jî ê navxweyî wekî wed'ê hizb û xwe, ofîsên hizbê taybetmend yê texesusî me çawa em karibin we ofîsa çalak bikin te di vê qonaxa he de em çawa kêmayê me li ku ne, başiyê hevala li ku dirê ne, gazindê gilî û gazindê miletê me çi ye, em karibin Dumnê vê wed'ê ku niha em vê baradoxê ku em tê de, ge em karibin çawa xebata xwe berdewam bikin. Belê mamoste we çi biryar standin di ser vê yekê? Bi rastî biryarên taybet yanî ser rewşa hizbî hundirî me gelek biryarê baş û nîqaşeke baş jî çêbû li ser va mesela, ser mesela koçberiyê. A milet bi giştî, a kewadirê me gişt bi taybet, a hinek hevalên me yê qiyadî jî ku derdikevin ji derve, nêrîn û heta çi radeyê tesîra wê li ser xebata me heye, tesîra wê li ser miletê me heye, li ser qediya kurdî heye. Me hinek biryar di vî warî de standin. Aktîvkirina mekteba tenzîmî çawa rêxistina rêxistinên partî me cemawerekî zor heye, me bingeheke hizbî, me kemelakekî hizbî baş heye, nuxebê seqafî û siyasî û dora vê hizbê ne, çawa bi rêxistin bibin, çi şiklî rêxistina xwe di vê qonaxe heta piştî hinek konferansata, piştî yekîtiyê, mutemerê yekîtiyê kewadirê çend hizbê kurdî û kewadirê civata kurdî jî tevlî me bûne. Ge rêxistina me çi şiklî kêmasiyê wê li ku ne, başiyê wê li ku ne, ser wî ese. Her wesa li ser wastê rageyandinê ew rageyandina partî heta kî derecê kare wezîfa xwe eda bike, rola wê çi ye, tesîra wê çi ye, çi tişt li pêşiya me hene em karibin vê rageyandinê bi tir çalaktir bikin. Ofîsê dî ya peywendiyan yan hemî ofîsên taybet yê hizb biryar li ser handan an nîqaş li ser çêbû gengeşayekî baş wekû ruhekî berpirsyarî hevalê qiyadî tev de çi di warê kêmaya de jî û çi di warê başiya de jî û çi pêşinyarê ji bo karê pêşerojê. Belê mamosta piştî civîna xwe we daxuyaniyek belav kir bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Di wê daxuyaniyê de we behsa koçberiya xelkê Rojavayê Kurdistanê ku Kurdistana Sûriye we kir. We got bi piraniya wan ji ber biryarên PYD'ê direvin û ev tişt jî dikeve xizmeta rejîmê de. Çawa dikeve xizmeta rejîmê de û ji ber çi çi biryar hene ku dihêle xelk bireve? Ji ber çi wê xist stûyê tevdemê û PYD'ê de? Bi rastî koçberî koçkirin e. Yanî tê koçkirin bi biryar û kiryarên ku bi heqê miletê me tê. Mesela tecnîda îcbarî ew derfet li pêşiya xortan nemayê ku xortê çalak û taqeta civata kurdî gi tev de bazdin û derkevin ji derve. Eveya di pêşeroja kurdî de mif yanî zerarekî mezin digihîne kêşeya kurdî, digere civata kurdî. Ji xeyrî wê jî Çalakvanên siyasî, xebatkerên ku bi dehên sala xebat kirî, tedhiyat di bo vî miletî de danî, îro dikevin binçavkirinê û tengaviyê de û girtinê û tuhemên batil ser heq ser wan tên gotin bes çi ye ku ne aliyê layengirên PYD'ê ne, ji alîkî dî ne, dostên PDKS'ê ne, ew rê vê rêbaza hey pîroz in. Ser vî esasî tengaviyê xelkê ji xeyrî wê meselê baca. Li deraiba li her derî ji xelkê distînin, di warê îş de, di şixul de, di mala de, di kar de, di gunda de tengavîkî ser jiyana xelkê çêdikin ku ne yan tê yanî bi şêwazekî hizbeke bi şêwazekî yek layî, yek ta xebat dike, yek fikir, yek raman, yek rêxistin. Ev eslen miletê Sûrî bi tevayî bi şoreşê rabûye dijî yeklayînê, dijî. Yektayê dijî diktaşumûliyetê û hizba wahid û fikra yek fikir e, yek raman. Ev milet tev de ev şoreş bo vê çêbûye. Îro hizbekî kurdî bê ser vî tiştî li ser miletê xwe ferd bike, tengavî keve jiyana xelkê de, ji xeyrî qeyrana am di seranserê Sûriya, ji xeyrî kiryanên berê yê rijêmê, Ev jiyana he hişt miletê me koçber bibe. Ev derfetê şixul û îş û kar nemayî di devera Kurdistana Sûriyê de. Ev hemî milet koçber dibe û mifayê digîne qediya kurdî, miletê kurd me ew beşekî bingehîn e ji civata Sûrî bû. Roj bi roj kêm dibe, roj bi roj tade dibe, musteqbelen guhertinên demografî di siyasî di mintîqê de çêdibin, ev deverên kurdî terîb dibin bi şiklekî dî. Ev meselê hema tirsiya wê hemî em wekû hizbeke siyasî em ê waqîyet bixwînin no hinek kiryar û xerabî hene zaid rijê kiryarên rijêmê îdafeten kiryarên rijêmê ev tev de dikevin xizmeta nehezên qediya kurdî. Alîk tenê jî em dibêjin tu carî nikare ne berevaniyê di ber maf û hebûna miletê Kurd de bike, ne karibe kare îdara vî miletî tevî bike. Divê şêwazekî hevbeş, vê şêwazekî rêk bibîne ge ev qediya me tengavîkî de di merheleyekî gelkî tengav de derbas dibe. Îro teweccuhatê dewlî di hundirê Kurd Sûriya bi giştî de hene. Ev teweccuhatê dewlî ne dijî berjewendiyê Kurdan in û pêtivî ye Kurd yek bin, Kurd yek rêz bin, yek helwêst bin. Em rabin bi navê hizbekî Kurdî nakokiya civata Kurdî diçêke ji bo xatirê mesailê hizbayetiya teng û hizba wî ser bikeve yan vî vî mesailê he ez rê nedim rêkî dî hizbekî dî. Ev Partî Demokratî Kurdistan Sûriya her wesa bi Encûmenên Îçtîmanî Kurdî hemî partiyên bingehîn ê ku xebateke dûr û dirêj di hundirê Kurdistana Sûriyê de kirine, nêrîneke nêrîna me wek hev e li ser vî babetê he. Belê mamosta hîn weko Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya we çi kiriye ku hîn hinekî vê koçberiyê rawestînin yan jî we hîn dikarin çi bikin? Koçberî me wekû di hundirê hizba xwe de biryarê xwe standine, me heta uquba jî bi heqê hevalê xwe distînin ê ku koç dikin. Me tu musahemet koçberiyê de nekiriye. Em dawa dikin hemî munezematê dewlît, hemî xêrxwazan ku meselê avadankirinê û îxasê wan peyda bibin ji miletê me re ku koçberî kêm bibe. Em dawa dikin wan xelkên ku kiryarên xirab, kiryarên tengav ser miletê me de biryara distînin, em dixwînin ji wan biryara vegerin ji bo xatirê ev koçberî sist bibe. Em wekû hizbeke siyasî nêrîna xwe, xebata xwe hemî terkîz dikin ser esasê ew xalên ku bihêli koçberî kêm bibe, ku bihêli miletê me bawerî baweriya wî bi erdê wî hebe, ku veger gundê xwe, veger welatê xwe. Xaseten koçberiya ne şert hemî yê ku çûyîn Ewropa, ê ku koçber bûyîn Kurdistana Iraqê, ê ku koçber bûyîn Tirkiya, ê ku çûne Libnanê, ê ku koçber bûne deverên dî, karibin vegerin welatê xwe, divê derfetê şixul û îş vê hebe, vê îxase hebe, divê ev meselê he. Em wekû hizb hemî layena agedar dikin, cuhdekê xwe dikin. Me wekû bingeheke cemawerî baş heye, raya giştî li ser vên teweccuha he em tewcîh dikin. Belê mamosta we di civîna xwe de her wiha behsa pêşmergê Rojavayê Kurdistanê kir û got divê ew pêşmerge vegerin Kurdistana Sûriya. Vegera pêşmerga wê çawa bi? Gelo hûn ê bikarin wa vegerên we çi kiriye hez bo vê yekê? Bi rastî Pêşmergeyê Rojava, navê wa Pêşmergeyê Rojava ne û cihê wa Rojava ye. Xortê Kurdê Kurdistana Sûriyan in, ji eskeriyê, ji tengaviyê, ji ewê baz dane, li Kurdistana Iraqê bi şêwazekî baş û çalak perwerde bûne. Perwerdekirina wan ne di bin îdeolojiya hizbekî dijî hizbekî dî de hatine perwerdekirin. Evana hatine perwerdekirin bi astekî berz û bilind, çalakiyekî gelkî bilind û encamin baş jî dane di şerê dijî DAIŞ de. Evana ji bo berevaniyê di ber mal û milk û samanên welatiyên Kurd û ew deveran Kurdistana Sûriyê de bê kirin. Ne dijî hizbeke siyasî yan dijî layanekî yan terefekî yan bi bin terefdar. Ew terefê metirsiyê çêdike, ew mişkila wî ye, ew baweriya wî bi karê hevbeş bi kesî re nayê. Dixwaze meselê hizbî ferd bike, ecendenin mueyen ferd bike, tehalufatin mueyen ferd bike, ew tiştekî şaş e. Ema vegerandina Pêşmergeyê Rojava Metlebeke şe'bî ye, yanî pêtiviyeke civata kurdî seranserê Kurdistana Sûriye, bingeha cemawerî tev de dixwaze pêşmergê Rojava vegerin bên Rojava ji ber ku dibînin ew demana heqê kurdî ne li wê dirê, demana berevaniya çak û çalak di ber maf û hebûna miletê kurd de bo kêşeya kurdî bikevin ser mêzaya navdewletî. Di misokirkirina heqê kurdî di destûra Sûriya ya musteqbelî de. Ev pêşmergeyê Rojava ser vî esasî em jî wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî me tebennî kiriye ne bi navê hizbekî, bi navê Encûmenê Niştîmanî Kurdî bi hemî partiyên xwe yî siyasî, serbixweyên xwe, xort û jin û hemî pêkhatên Encûmenê Niştîmanî Kurdî ev pêşmergê he tebennî kirine. Ge evena wê berevaniyê di ber milet tevî de bikin. Ev wê peywendî li gel Herêma Kurdistanê bibe, li gel layanên navdewletî bibe, gel hemî etrafê ku pê menî ge ew karibin. Em naxwazin hema em derbas bin û tehedî bikin û dijî layanan û şerê layanan bikin. Ne vî alî ne li vî alî ev Pêşmergeyê Rojava di derbasbirina wan. Niha teweciheke dewlî di Sûriyê de heye. Hêviya me ew e wê pêtivî û haceta miletê me jî zaîden haceta navdewletî jî wê va pêşmerga hebe. Leno ev şerê dijî DAIŞ û paşvexistina DAIŞ ew valabûna ku DAIŞ bihê li şoxa va hewcê quwatin medmûn in ku wê erdê dagirin. Ew quwatê medmûn ya herî medmûn li seranserî quwatên çekdarên ku di îro Sûriyê de heyî Pêşmergeyê Rojava ne gel ser vê rêbaza pîroz hatibene perdewerdikirin. Belê mamosta min niha her navbira kî û min carek dî li te vegerin. Belê temaşevan hêja navbira ku em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dî li mêvanê xwe mamosta Mihemed Smaîl berpirsê rêveberiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hatî. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya piştî kongreyê xwe yê Yekîtiyê çi kar kiriye? Bi rastî Û niha çi rewşê de ye? Kongreyê Yekîtiyê ev sal û nîv sere derbas bû. Me projeyekî gelkî giring û wek dibê bo hêzkirina hêzên kurdî û xebata kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de me heft partiyê siyasî yanî berê sê beşên partî bi xwe hebûyîn û çar hizbên mumethel di Encûmenî Îştîmanî Kurdî de ew jî tev de bûn yek zaîden hinek kewadirê civata kurdî yê ku berê rûniştî bûn malê xwe yê di hezbê dî de bûn tevlî vê projeyê hebûn. Me ev yekîtiya he bi rastî me dît karekî erkê herî pîroz, herî sereke, herî muqedes li cem me ke ev yekîtiya he çêbû em mihefaze li ser bikin, hîfazê li ser vê yekîtiyê bikin. Hizbeke, bingeheke xwedî kewadir û melakatin baş li her deverên deverên Kurdistana Sûriyê peyda bû. Bingeheke cemawerî baş jî peyda bû. Lê muqabilî me Jiyan jiyan li pêşiya me tengavîk çêbû, PYD û desthilatdariyê wê ew tengav yanî hemî derfetê jiyanê xistin destê xwe û rijêmê jî arî vê mesela he kir ge Partî Demokratî Kurdistan mayê Ge wek dibê her emela xwediyê projeyê netewî kurdî. Em xwe dibînin ev projeyê netewî kurdî, ev hesreta di dilê her welatparêzekî kurd de ku heqê kurdî bikeve distûra Sûrî de, ew em xwe dibînin temsîla wî projeyê netewî kurdî dikin. Ew projeyê netewî kurdî ya ku ev xebata berdewam 58 sal xebat ji bo wê çêbûyî, miletê me gelek qurbanî danîn, tedhiyatin danîn, em muhafaze li ser vê bikin. Ew ew proje netewî kurdî wekû stratîciya me ye, ew siyaseteke stratîcî ser esasê vê em em dimeşin. A dî jî muhafaze li ser vê yekîtiyê hemî pîlanên vê dirê û dera he muhawele kirin ku vê yekîtiyê bifeşilînin, bi vê yekîtiyê ji hev bêxin, bi nav na yan muhawelat ew muhawele hemî feşelîna. Belê tu dikarî çend nava bêjin? Bi rastî muhawelat bûn ginik nû hinik nava beyanatin derketine kes nizanî yê çi ne ji bo teşwîş bikeve li ser pede kesê ku va beyan hene va îstîqalat hene va nizanim çawa hene hemî derketin tişten xav û vala û esas jî jêr tune qiyada serkirdayetiya pede kesê karîbû muhafaze li ser wan kewadirê dilsozane bi rastî vê derfeta teng jiyan û xebat hemî derfetê jiyanê li pêşiya wan tengav girtî. Xwe projê netewî evaya delîlê wefadarîkî ye, delîlê misdaqiyeta vî rêbaza heye ji bo xebat ye, ji bo heqê kurdî ye, ne ji bo menasiba û tiştekî dî ev kesê he hatine dirustkirin. Ew tiştê he feşel anîn, muhawele kirin vê dîmahîkê bi navê hizbekî hinik layan cihê daxê ye hizbeke mumesel di Encûmenê Niştîmanî Kurdî de meqerrê xwe dide bo îlana çend kesên ku berê berî vê yekîtiyê ji va hizba hinek ji wa fesil bûbûn dane û ne kewadirê qiyadî bûn û ne kewadirê mujtema in û ne xwedî rol in evana ino bi navê hizbeke dî kar bikin ku bikin asteng pêşiya ev planê he dijî vî projeyê netewî ye em zanin piştevaniya wê kî ne û xitûtê li pey kî ne û yê ji teswîq dikin çi ne û ev tiştê he li ser miletê me derbas nabe muhafaze li ser Armanca we kesa çi ye? Bi rastî armanca we istehdafa PDKS'ê ye zaid vî projeyê netewî kurdî yê ku PDKS'ê temsîla wî dike. Belê. Belê mamosta. Belê. Niha cihê partiya we, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê de li ku derê ye? Bi rastî Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriya em bi çar hizbatê de mumesel bûn kongrê sê yê Encûmena Niştîmanî Kurdî ew kongir em bi hizbekî tê de mumesel in. Em dibînin Encûmena Niştîmanî Kurdî destkeftekî gelekî mezin e ji miletê me re gelekî giring e ji bo Hêzên Kurdî û civata Kurdî tev de dibin yek sêwanê de evaya tişteke gelekî muhim e, yekîtiya Kurda di xizmeta qediya Kurdî de yî. Ê ku eksî vê dixwazin û dijî vê encûmenê dixwazin perçebûna Kurda ji bo Kurd zeîf bibin. Ê ku dixwazî yekîtiya Kurda ji bo Kurd xurt bibin. Diyar e kî dixwazi xurt Kurd xurt bibin. Kî dixwaze perçebûna çêke û dema zeanifa bike ji bo Kurd zeîf bibin. Ev rola partiya me ge muhafaze li ser vê Encûmen Îştîmanî Kurdî, peywendiyên û elaqatên têkiliyên biratî navbêna hemî partiyên û pêkhatên Encûmen Îştîmanî Kurdî de, çi partiyên siyasî biratê de, çi pêkhatên wê wekû serbixweyên mumesilên nûnerên her deverên Kurdî, Nûnesilên tensîq û hevrêz û ê xorta û ê jina ê ku em baş anazin. Peywendiyên baş li gel Partî Demokratî Kurdistan hundirê Encûmenî Îştîmanî Kurdî de yê. Em muhafaze li ser xeta siyasî, ser projeyê netewî Kurdî tê kirin. Mekatibê xwecihî yê Encûmenî Îştîmanî Kurdî li her derî çalak û aktîv û dewreke bingeha cemawerê Partî Demokratî Kurdistan arîkarîkî baş li her cihekî tê kirin. Em xwe dibînin beşeke bingehîn ji Encûmenê Îştîmanî Kurdî bi arîkariya hemî birayên partiyên siyasî û hevrêz û pêkhatên encûmenê bo pêşxistina vî projeyê netewî Belê mamosta, hin alî û kesayetiyên siyasî dibêjin Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di Encûmena Îştîmaniya Kurdî de xwe ferz kiriye, biryarên encûmenê li gorî berjewendiyê xwe derdixe. Tu vê yekê çi dibêjî li ser vê yekê? Bi rastî ne wa ye. Ew weya tîham e. Yanî Partî Demokratî Kurdistan ê ku ji çar hizba bê bê ez yek mumesilî di nav û ez xwe wekû eyê hizb dibînim û hizbeke berê hev yanî em em temsîl biban em ê bi şeş heft denga jî temsîl biban heger gorî nisbeye gorî edede û hev ev diyar e ji miletê me tevî vê dizane û em xwe hesab dikin yek hizbeke wek her hizbekî bira Di hundirê Encûmenê Îştîmanî Kurdî de gelek cara wek tensîqîkî jî bes ji bo manata wê tedhiyatan mezin em datinî ji bo xatirê vî karê vî pîroz. Ev ne delîlê ku tu heymenê li ser encûmenê dike yan vî şiklî. Xîtaba me yê siyasî, nêrîna me, temessuka me bi meşrûê qewmî kurdî evana gorî Naveroka encûmenê ye, gorî siyaseta encûmenê ye. Ser vê esasî dibêjin siyaseta encûmenê nêzîkî siyaseta Partî Demokratî Kurdistan e. Delîl ino siyaseta Partî Demokratî Kurdistan gelkî rast e û dirust e û li gorî waqi'ê xebata me ye û li gorî jiyana dilê welatparêzên Kurdê hundirê Kurdistana Sûriyê de ye. Belê. Belê mamosta, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê baştirîn bijarde ye ji bo Kurdên Kurdistana Sûriyê. Ji bo tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê an li Kurdistana Sûriyê ev yek ji ber çi hûn dibêjin? Bi rastî hemahengiya Sûrî baştirîn bijarde ye îro ji ber hemahengî tayfekî berfireh e ji hemî corên opozisyona Sûrî. Yanî teyarê liberalî tê de ye, demokratî tê de ye, dînî tê de ye, Netewî ereb tê de ye, aşûrî tê de ne, kurd tê de ne. Yanî beşekî berfireh e ji hemî corên siyasî. Ev tişteke gelekî tayfekî mezin e. Encûmenê Hemahengiya Sûrî cihekî di navdewletî de heye. Di riya şoreşa Sûrî û di riya Hemahengiya Sûrî de kêşeya kurdî me berz kir gihand astê navdewletî û ser mêzeya navdewletî di Cinêfa yekê û Cinêfa duwa de ev tiştekî gelekî bo kêşeya me gelekî muhim bû. A dîtir, ew belgenama ku di navbeyna me û hemahengiyê de, Encûmen Îştîmanî Kurdî û hemahengiyê de hatî tewqî'kirin, baştirîn belgeya heta niha, belkî ne hemî li gor dilê me ye, lê ew belgeya baş em karin tiştna li ser ava bikin. Bingeheke baş e, tişt li ser û em nikarin li ser ava bikin ku em ne di hundirê wê de bin. Em ji derve bin, em nikarin van etrafê siyasî Sûrî, ew ê ku musteqbelen em ê bi wan re bijîn, em nikarin Tiştna li ser ava bikin misleha qediya xwe û miletê xwe de ku em ne di nav de bin. Fe dewra me di nav de û tebîî di hundirê hemahengiyê de hinik layan hene alî me ne û hinik hene dij me ne. Wekû teyaratê dînî û tundraw wane tê de hene. Teyaratên liberal û demokrat jî ev ya eweke siyasî ye, berfireh e. Encûmenê yek jê. Di hundirê civata Sûrî de 22 milyon Sûriyê ku musteqbelen miletê me bi wan re bijî em mumesilê wan re dirûnin. A di dua di layanên navdewletî de qediya me di riya hemahengiyê de dikeve ser mêza navdewletî. Belê hêza ENKS'ê di hevpeymaniyê de çi qas e? Kare biryarê biguhere? Baş e, heta dereceyekî kutleyekî baş e. ENKS'ê me 11 nûner hene tê de. 11 mumesil hene, çar mumesilê Kurdê serbixwe jî hene. Ev bûn 15. Me duê aşûrî jî hene ew jî dostê me ne yê yanî gelekî misleha me bi wa re ya wa bi me re yê. Ev bîn 17 sê çarek însanê ku dostê dilsozê qediya me ne. Em dibin kutlekî zêdeyî 20 kesa di hundirê hemahengiyê de. Ev e ku xwe bikin yek, karin dewreke gelkî giring di hundirê hemahengiyê de bilîzin, karin gelkî tesîrekî li siyaseta hemahengiyê bike. Gelek waran de jî tiştin baş jî hene. Yanî zimanê kurdî bûye tiştekî fermî. Yanî saytek ew çi tiştê di encûmenê de ew hemahengiyê de beyanat û belgeyê wê hemî eynî wek wa beyanat û belgeyê wê tev de bi kurdî jî hemî heye. Bûye zimanê kurdî tewzî dibe li ser dinyayê tevê li ser vê vê Di riya vê hemahengiya he de tiştin pêngavin gelekî baş hene. Şandeke hemahengiyê tune ye li Amerîka ya li Brîtanya ya li Rûsya ille Kurd nav de ye. Yanî qediya Kurdî di riya şoreşa Sûrî jî tekez bikim û di riya hemahengiya Sûrî jî ketiye astin navdewletî de. Em nebûne destekê terefên siyasî bû ecindê wa tenfîz bikin. Em bûne mumesilê miletê xwe di hundirê encûmenê hundirê hemahengiya Sûrî de. Belê mamoste pirsa me ya dawiyê peywendiyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi TEV-DEM'ê anku PYD'ê re çawa ye û çi astê de ye? Rastî peywendiyê zêde tune ne. Me hest kir, me gelek rêkeftin hev kir û ez tekîd dikim jî yanî destê me dirêj e û singê me fireh e û dilê me fireh e ji bo xatirê karê hevbeş. Lê biraderan wek min ji te re got sîstemeke yekta, yeklayan, yek hizb, yek fikir, yek rêxistin kar tînin. Evana he hêlê mişkile li cem wa ye ge hêlên cudabûn nav wa û hemî aliyên siyasî kurdî de çêbe. Ji ber vê yekê hinkî cihê daxê ye ew peywendî kêm e. Ji xeyrî wê jî kiryarên gelkî bi heqê kewadirê me û hevalê me û binçavkirin û girtina kewadirên munadil û tedhiye kirîn di wa menatiqa de û bi xwedî nav û xwedî dîrok wan xelka binçav dikin, îhane dikin. Ji xeyrî kiryarên bi heqê miletê me dikin. Ev biryarên hene em hinkî jê nerazî ne, ev meselê he cihê tund û riswakirinê ye ji aliyê me ve. Kiryarên ku bi heqê miletê me, tengaviya ku jiyana ser miletê me, koçkirina wê em hinkî wan sûcdar dikin ser vê meselê de. Ji ber vê yekê ew peywendî ne gelkî durist in û baş in nav me de. Hêviya me ew e ku ew karibin ji vê siyaseta hevegerin û ê me wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî singê me fireh e ji bo karê hevbeş. Belê Mamosta Mehmed Smaîl Berpirsê Rêveberiyê Partiya yê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me bo gelek spas. Spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de.